Nivîskar û helbestana Kurd Mizgîn Ronak piştî 30 salan ji girtîgehê hate berdan. Mizgîn Ronak şeva pêşemê li bajarê xwe li Amedê li balafirgehê ji aliyê Pena Kurd û Komeleya Rojnamegerên Kurd herwîsa partiyên siyasî Kurd bi coşiyek hate pêşwazîkirin. Hêjayê gotiye ku ji bo ku li balafirgehan bi vîdeo kamerayan girtina dîmenan qedexe bû, polîsan nehîşt rojnamevan bi kamerayan dîmenan bigirin. Xizm û heval û hogirên Mizgîn Ronak bi tilîlê û bi çepikan ew pêşwazî kirin. Helbet wekî girtina dîmenan bi kamerayê bê destûr li balafirgehan daxuyanî jî qedexe ye. Lewma nivîskara Kurd tenê spasiyek kir û xatir xwest. Mizgîn Ronak di 18 saliya xwe de ji doza PKK hate girtin û bênavber 30 salan li girtîgehê de ma. Mizgîna ku 18 salî ket zindanê, 48 salî derket. Wê di girtîgehê de 6 pirtûkên roman, helbest û çîrokan nivîsand. Navê pirtûkên wê sêv jî me dikujin. Embû Baran, Dilavî, Rojhat, Goçiyanê Em û Nobedarên Gulên Kobanê. Di nav çar dîwarên de Mizgîn bi rêya wêjeyê sînorên zindanê ji dorxura kiribû. Nivîskara Kurd Roza Metîne û parlamenter Remziye Tosun azadiya Mizgîn Ronak ji bo temaşevanên me wiha dinirxînin. Bi rastî jî hestekî gelekî xweş ji ber ku em bêjin Mizgîn Ronak yanî em bêjin jineke yanî têkoşer jineke ku em bêjin bi salayê xizmet ji zimanê Kurdî kirî ji edebiyata Kurdî kirî em bêjin encama têkoşînek mezin de îro hem xizmeta zimanê Kurdî kirî hem ji xizmeta wêjeya Kurdî nivîskarek e em bêjin bi rastî jî îro di gelek em bêjin alî de hem tê hezkirin hem jî tê naskirin bi sala mesela rojnameya Kurdî nivîsandi vana hemû em bêjin hem têkoşîn hem hewldan hem jî em bêjin xizmetek ji bo zimanê Kurdî ji ber wî hawî em hêvî dikin ku yanî hemû girtî bigêjin azadiya xwe yanî wekî mîna Mizgîn Ronak îro em dixwazin hemû girtî bigêjin azadiya xwe ji ber ku îro hemû girtî dibin şerdên zor û zehmetê îro di girtîgehan di tên girtin. Ez îro wek xwendevanekî Mizgîn Ronak gelek kêfxweşim ku têm pêşwaziya wê dikim. Piştî 30 salan Mizgîn Ronak ji hepsê derdikeve û emrê wê di hepsê ji emrê minî niha gelekî dirêjtir e. Ev hêviya wê ku em di helbestê wê de jî û di berhemê wê de jî dibînin, heyranî û hejmekariyeke zêde mezin bi min re çê dike. Bi rastî îro em gelek hêlecanin piştî 30 salê hevalkî zindanê muhebetkirî tê berdan em jî mîna tevgera jinên azad tejayî îro em pêşwazî dikin bi kelek bêhêcanek mezin em benda wî ne ji ber ku em dixwazin tevayî girtiyê zîndana werin serbestkirin werin azadiya xwe bikişînin hetanê yek hevalkî me hetanê yek jinkî di zîndanê de bi azadiya jinê Kurtinê ji ber wî hawê jî lazim ki tu girtîkî di zîndana da nemîne serî da jî girtiyên nexweş rojkî pêş te were berdandin em bêjin Mizgîn bi xêr sersera ser çavara hat em ê têkoşîna xwe ji vira awa em bi hev re bimeşînin. Di 30 salan de zindanê wekî gelek girtiyan saxlemiya Mizgîn Ronak jî xera kir ku niha li pêş wê têkoşînek heye ji bo başkirina saxlemiya wê. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.